Gulê keçeke ji gundê Mişêrfê ye, gundekî Dirbêsî ye li Rojavayê Kurdistanê. Xwedan pêdawîstiyên taybet e. Ji ber wê rewşa xwe ya xerab gelek nexweşî di jiyana xwe de dîtine, gelek zehmetî kişandiye, heta niha jî wan zehmetiyan û wan nexweşiyan dibîne. Dibêje hinek kesan alîkarî ji wê re pêşkêş kirine, bo alîkariya wan kesan çûye Şamê ji bo ku xwe derman bike, lê diktoran jê re gotine ku dermanê te li Sûriyê tune ye û divê tu biçî li derve werî dermankirin. Lê ew ê çawa biçe derve? Çûna derve ne ewqas rehet e. Digirî û dibêje dema ku derdikeve kolanê pêşiya derî zarok ji wê ditirsin. Ew jî yanî tirsa zarokan gelekî li zora wê diçe. Yanî jiyaneke nexweş dibîne, mirov dema ku dibîne pê diêşe. Hêviya min ji xêrxwazan ew e ku alîkariya vê keça delal bikin ji bo ku bikaribe xwe derman bike. Binêrin derdê xwe çawa ji Rûdawê re dibêje. Navê min Gulê ye. Emrê me 24 sal e. Ez ji gundê Mişêrfê me, hêla Dirbêsiyê me. Ez nexweş im, nexweşiya me îaqa ye, îaqeta min herekî ye û ez gelekî pê zehmet jî dibînim gava ez dimeşim. Gelekî ev îaqeta min tesîr li min kiriye. Ez nedixwazim derkevim, ez naxwazim muşareke bi kesî re bikim. Got ji ber ez muaq im, ez xwe didim hêlekê ji bo milet. Lênno wek gava ez derdikevim milet li min dinerin bi rastî ez gelekî dizeicim û ez diqehirim ji yanî ji dilê xwe ez diqehirim ez dibêm çima milet wilo bi nezrakî li min dinerin min dihesisînin êno ez muaq im. Ez dixwazim ez bimeşim wek mo bi xêrî min be, ez karibim derkevim muşarekatê. Gelek qisa tu bi mir çêbûnê, gelek tişt yanî min êş û derd hilanîye heyatê lê bes. Ez dixwazim hinek hebin alîkariya min bikin. Ez çûm textorê Şamê ji min re got emeliyata wê çêbibe. Piştî dehm dehmekî madî xwest xwedî xêra ji min re şandin. Em çûn Şamê ji min re gotin wellahî yanî gelkî zehmet e got lênno tib kafî tune yê li vê de yanî çêbibe. Got hesra lazim tu derkevî dewleta. Piştî ez vegeriyam ez teberreyê wan perana bûm lênno nema ji min re lazim bûn. Min got bera belkî Xwedê Teala vî tiştî ji min re xwest ji bo ez alîkariya xêrê xwe jî bikim. Bes ez dixwazim no ez emeliya xwe bikim ge ez bimeşim wek mûg xêrî me lazim ez derkevim dewleta ku ez emeliya xwe bikim. Ez gelekî diesirim bi tiştê bi mir çêdibin, mewqifê bi mir çêdibin. Yanî texeyelî li derecakê gi zarokekê biçûkê meselen carekê ez aciz bibim dixwazim ez derkevim bîra xwe fê bikim. Gi zarokê biçûk min bibîne li şarihê ji min tirse. Gelekî ji min ditirse. Île ino tişkî wilo nedîtî. Vî tiştê hanî îca dilê min dişkîne. Û gava meselen em derkevin heflakê meselen hevalekî min dawetek be, êd mîladek be ê giş meselen wê derkevin. Bimeşin, sûreta bi hev re bisekinin, derkevin mişwarekê bi hev re bimeşin, bêkun ê min ez nikarim vî tiştî bikim. Got ji ber lê ez nikarim bimeşim. Ez nikarim vî tiştî dikim, ez digerim malê ez diqehirim, ez digirîm. Bes ê min ez naştaxirim ji bo xatirê ehlê xwe ino ez wan naqehirînim. Ez wan naqehirînim ev. Bes wellahî ya rojekê derbas nabe û ez nagirîm ser halê xwe de bes ez carek din dibêm ehlê min. Ez ji bo xatirê ehlê xwe ez bi çavê xwe dernaxînim. Gava ji texelê xelkê bikim belkî efa wî bibêjin ji texelê wan. Bes ê min bi nisfê ji min re wek yanî xencerekê dikeve rê me re dilê me re diêşe. Bes ez çi bikim elhemdulillah ya Rebî giş îradeta Rebbil Alemîn e. Bes ez diêşim. Dixwazim yanî ez bimeşim ji ber vî ya.